Di serî de îro em weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ li vê derê kom bûne. Armanca daxuyaniya me ew biryara ku çarê Tebaxê dema ku Parlamenterê Iraqê kom bû û di wê derê de muqterehek hebû Te'dîl Qanûn el Ehwal Şexsiye. Di wê muqterehê ku hate kirin bi rastî te'dîlkirina vê vê muqterehê vî muqterehê yanî ê ehwal şexsiye de li gorî madda 188 li ser jina muamerekî mezin heye. Ji xwe em dizanin ev ev muqtereh ne muqterehekî ji rêzê ye, ne muqterehekî li gorî berjewendiyê Iraqê ye, ne muqterehekî li gorî berjewendiyê civaka û netew û bawerî û taybet ne li gorî rastiya jina ku di Iraqê de jiyan dike ne li gorî wê ye. Ev muqterehekî bi zanebûn e, muqterehekî plankirî ye. Armanca vî muqterehê tunekirina jin e. Armanca vî muqterehê berdewamiya qirkirina jin e. Ev muqtereh li gorî rastiya dewletê ye, li gorî rastiya zilam e. Di muqterehê wan de gelek xal û bend hene. Ji xwe bi daxuyaniyekê em nikarin wan xala û wan benda hemî bînin ser ziman. Lê li gorî rastiya Iraqê, li gorî mikewînatê ku di Iraqê de jiyan dikin, li gorî cografiya Iraqê, li gorî hemî pîvanên civaka Iraqê bi taybetî jin bi rastî qetil'ameke, qirkirineke, îbadekî li ser jin tê meşandin. Ev muxtereh muxterehekî li gorî me plankirî ye. Muxterehekî ku bi zanebûn hatiye kirin û ev muxtereh ne ku lejnekî bi serê xwe kiriye. Em dizanin hêzên desthilatdar, hêzên netewdewlet, hêzên baviksalarî bi salan e li ser jin muxeteta datînin, plana datînin, muamera datînin. Ev muamerekî duwelî ye li ser jin tê meşandin. Di Iraqê de jî ew qasa alozî heye, ew qasa pirsgirêk heye. Cihê ku Iraq wan aloziyê ku di Iraqê de heye, wan pirsgirêkê ku di Iraqê de heye nîqaş bike, çareser bike. Diçe çi dike? Diçe qanûnekî wisa nîqaş dike, tê de aloziyekî din li ser alozî û pirsgirêkê Iraqê dirêj dike. Ji bo wê em weke tevgera jin li beramberî vê muqterehîn em beramberî vê pêşniyara wan û ev pêşniyara wan bi ti şêwazî nayê qebûlkirin. Qebûlkirina vê pêş em bêjin erêkirina vê pêşnûmeya wan di perleman de û xistina biryar bi xwe re wê karîsekî mezin, karîsekî însanî, karîsekî civakî, karîsekî li ser misteweya cîhanî bi xwe re bîne. Ji jinên biçûk temen biçûk zewcandin, ji jin heqê xwe ji mîras negirtin. Ê niha ji gelek aliya de şidetekî ku li ser jin tê meşandin, Êdî ev şideta ku civakî tê meşandin dixwazin bi qanûnî bikin û qanûnekî ji vê şidetê re derxin û mîsoger bikin. Êdî karibe zilam bi rehetî li ser jin şidetekê bide meşandin. Ji bo wê ev qanûn ê were redkirin nayê qebûlkirin. Weke tevgera jin jî em vê qanûnê red dikin. Li vir de em bang taybet di jinên ku di parlamenterê Iraqê de hene, jinên siyasetmedar hene. Bi rastî di asta Iraqê de jin helwestekî gelekî tund nîşan da. Helwestekî gelekî mezin nîşan dan. Her kes li beramberî vê qanûnê derketî ev qanûn qebûl nekiriye. Lê dîsa jî tiştê ku îro tê xwestin çi ye? Em weke dayîk, weke jin, weke keç bêhtir xwe zane bikin, bêhtir xwe pêş bixin. Bêhtir karibin em bibin bersiv ji bo xwe. Heger qanûnekî wisa hate şer'andin jî û hate qebûlkirin jî lazim e her jinek, her dayikek vê qanûnê di nava civakê de qebûl nekin, li beramberî vê qanûnê derbikevin, em zarokê xwe zane bikin, keçê xwe zane bikin. Niha beşekî wê qanûnî rast e lê beşekî wê civakî ye, bi jin ve, bi tekoşîna jin ve, bi hevgirtin û hevgirtina rêxistinê jin ve girêdayî ye. Çiqasî em destê xwe têxin destê yek, em yekîtiya xwe çêkin, em serî li beramberî vê hildin, em di nava civakê de, di nava milet de, di nava jina de, di nava jinên ciwan de tewiyê çêbikin, em ê karibin ewqasî jî pêşiya vê bigirin. Ji ber ku ev biryarekî. Ji rêzê ne ji rêzê ye, biryarekî siyasî ye, biryarekî civakî ye, biryarekî em bêjin qirkirinê ye li ser jin. Ji bo wê banga me ji her jinekî, ji her rêxistinekî jinan re ku rabin ser xwe vê biryarê qebûl nekin. A dijî di aliyên mistewê tewiyê de, di mistewa civakî de zanebûna jina û ewa jina pêş bixin heta karibin pêşiya vê muamerê bigirin. Herî talî em dibêjin em weke jin heta talî ji bo her biryarekî li dijî îradeya jin a siyasî, li dijî îradeya jin ya rêxistinî, li dijî îradeya jin a civakî em van biryara qebûl nakin û ti carî ev biryar wê bi ti şêwazê neyê qebûlkirin û em ê serî li beramberî van biryara jî netewînin. Ji xwe bi hemî şêwazî hêzên netew-dewlet îradeya jin, hebûna jin qebûl nakin. Dixwazin bi destavêtina jina bi biryarên wisa jin ji saheya siyasî wan dûr bikin, jin bi temenekî biçûk di malê kin, jin ji hemî mafê wê dûr bixwin. Ji xwe heta niha roja me îro jî rixmî ku biryar nehatiye derxistin jî ti mafekî jin, ti dengekî jin, ti îradeyekî jin di nava dewletê de û rastiya dewletê de nayê qebûlkirin. Heger hebe jî tenê şiklî heye. Ji îro pê ve jî em ê ber xwe bidin, em ê ber xwe bisekinin, ti şêwazî şideta ku li ser jin tê meşandin em qebûl nakin. Em piştgiriya piştgiriya xwe ji bo tevahî jinên Iraqê didin nîşandan. Ev biryar em li ser xwe jî dibînin ji ber ku em hemwelatiyê vê axê ne. Na em dibêjin herî talî na ji zewaca biçûk re, na ji şideta li ser jina re, na ji îbade û ji tunekirina nasnameya jina re. Bijî jina azad, bijî îradeya jin, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.